Elhamdulillahî ellezî emenne aleyna bi ni'metil îman. Elhamdulillah ku Xwedî Teala em kirina ebdên xwe, muşerref kirin bi taeta xwe. Birayên ezîz, dersa me îro ser dersekê ji ehwalê teqellubatê qelbaya. Tu bigê nekê însan Nexasim zemanê me de. Zemanê însan çê şixul, însan di îş dikê, însan çê kar û xebatê ji bo zarokê xwe dikê. Yanî însan bikê nekê bê çawa demir, hesin pas digirê Xwedê wekîla girtina yanî em bi kurdî dibêjin zingar. Ew pasbûna demir ne tişteka li ber ku dilê însan pas digire. Dilê însan ku pas digire hê xirabtir e wellahî. Îca dilê însan ku pas bigire bi zû zû rehet jî nabe. Ev zingara hanakê navînakê xeflet a. Navînakê xeflet a. Xwedê Teala Ezze we Cel dibêje Wezkur Rabbeke fî nefsîke tedarru'an we xîfe. Dibêje di nefsa xwe de zikrê Xwedê Teala bike tirs û mital. We dûnel cihrî minel qewl û zêde dengê xwe bi zikir ra neke. Ev jî qewlekî ulemayê şerha wê de bi înû zikir çiqa ku gizlî bê xêrtir e. Çiqa zikir gizlî bê xêrtir e. Hin ulema hinek terîqê tesewufê yanî zêde dengê xwe bi zikir dirakin. Ev nakê ehwalê wan e Allahu Teala alem. Lakin weke Şêx Hezînê Sêrtî dibêjî qelbê te erşê Rehman e. Nespêra distê şeytana zikrê xefî zikrê xefî tê de bike ew ji bo wê derman e. Yanî zikir tu bi ziman bêjî dengê xorakê caîz e. Caîz e. Yezkurun Allaha qiyamen ve qu'uden ve ala cunubihim. Şev û bi ro û kêlekê xwe û şipê rûniştî zikrê xwe Teala dikin. Bêje mijara me ne ser zikir e. Zikirê Xwedê Teala mirov bikê bike. Lakin zikir bi dil de bê û dengê xwe ranekê bêhtir îtkiyê li însan dikê. Belê. Wela tekun minel gafilîn. Ev ji Xwedê Teala ji kê re gotiye? Ji pêxember re gotiye aleyhi selatu weselam. Wextê pêxember muxatab a vê ayeta ha îzen ummeta wî ewla. Ummeta wî nakê hê çêtir Hê bêhtir gereke guh bidê vê ayeta ha. Xwedê Teala bêjê neba ji wan kesê gafil. Xwedê Teala dibêjê Iqterebe linnasi hisabuhum ve hum fî gafletin mu'ridun. Beriya 1446 sala, 47 sala ev ayet nazil bûye Xwedê Teala bêjê qiyamet nêzîk bûye û alem gafil e. Ev çiqas sal qediya? 1400 sal kusûr qediya. Îden gelî bira em li ber derîkî mezin in, em ber tiştekî mezin ku çêbê, ev tiştê hana ku çêbê yewmul qiyame. Iqterebe linnasi hisabuhum, hisab nêzîk bû ve hum fî gafletin mu'ridun. Yanî hem gafil in, hem dilê wan pas girtiye û hem bêje berê xwe jî, berê pişta xwe jî dine şerîeta Xwedê Teala. Ma yatîhim min zikrin min rabbihim Muhdethin illa istema'uhum yel'abun. Yani çi ayat hukmê Xwedê Teala tiştek ji wan re tê gotin yanî berê pişta xwe dinê sankî ê muxatabet ne ew e. Sankî ev ayeteha ne ji wî re nazil bûye. Sankî ev gotineha ne ji wî re ye. Tu gotinekî dibêjî evê dibêjî wela ji cîranê min re gotiye, ji kêleka min re gotiye. Tişt te re gotiye, ji ma me re tê gotin, nîjekî re tê gotin. Belê. Pêca xefilet gelî bira Îmamê Şewkanî, xwediyê Fethê Qedîrê, rehma Xwedê lê bê, cildê çara de dibêje çi? Bêje el-xefletu, bêje hecikî xeflet, zehabu şey'i anke linşigalike bi geyrihi. Zehabu şey'i anke. Bêje xeflet tiştekî bi qîmet Ji destê te çû çunku te xwe meşgûl kiriye bi tiştekî dî. Tiştekî bi qîmet ji destê te çû çunku te xwe meşgûl kiriye bi tiştekî dî. Îmamê Mennawî xwediya Feyda Qedîrê dibêje El-Ghefletu feqdu şuûrî bima heqqu en yuş'ara bihî. Gheflet Mirov qîmetê wî tiştê ha nizanibê, ew tiştê gerek qîmetê wê ji bîr neke zaten. Çêdibî mirov ji mêj mêja xwe ji bîr kê na. Çima em xwarina xwe ji bîr nakin? Îhtiyaca zik jî heye. Em li mêj îhtiyaca nefsê jî heye. Îhtiyaca rih jî heye. Însan bê zikir. Bi taat, bi îbadet ber çi ya? Çawa ev goştê henakê xwarin jê re divê? Wellahî ev rihê he xwarin jê re divê. Ev rihê henakê kevin dibê, xitiyar dibê, têşê ku zikrê Xwedî Teala neke. Pêxember aleyhî selatû weselam hedîs meşhûr e hûn tev dizanin. Wextî diketina tengayiya digote Bîlal çi? Erihna bis-salati ya Bîlal. Ey Bîlal merhet bike yanî merhet bike bi mêjê em mêjkê merhet bin. Yanî însan heta ku dûrî mêjê ye, dûrî taetê ye, dûrî Xwedê ye, dûrî tewcîhatê Quranê ye, dûrî tiştê ku Manewiyatê wî nake, dirakê, moralê xweş dike, dûrî va ya, ev însan hesabî wî hesabê miriya ya. Yanî çar cara tekbîra ser bide û fatihê ser bixwîne. Miriya. Ev însanê ha miriya. İmamê Cercanî xwedî tarîfata dibêje Gaflet mutabaatu nefsî ala ma teştehî. Bêje gaflet tiştê ku nefs bixwazê û tu bidiyê de. وقال سهل الغفلة إبطال الوقت بالبطالة إمام سهل بيجي وق بيجي غفلت مروف وقتي خو بكجي بطالي هذا تيرو إنسانك يبيني في زمان مدى بتشتكي بيولز بطال بيز بطال بتشتكي هناك تشومي تيرو تشوي جمعة والله أشوم بكاتا جمعة تشفعم كبي والله نزال. Bi ezam xoce digot ama çi digot ez nizanim. Te min yas bê kirî bi xwedê bes bêz negiham. Bala te lê bê yani. Ez negiham. Mal xirab. Tu negihît mêjiya xwe bikê. Ka îro te çi dikirê xwe teala kiriya. Çiqas selawatê dana. Ê bi xwedê min nayê bîra min nedaye. Selawat nedaye. Ev çi ne ev xeflet e. Ji Xwedê Teala dûr e. Ev Xwedê Teala bi însan e, ji Xwedê Teala mehcûb e. Însan ji Xwedî Teala mehcûb e. Ana em têh nabin, belê em berçî nabin. Têhna xwe, berçîbûna xwe gelî birayê ezîz, em xwarinê û avê. Lakin wellahî gorih berçî bû. Tu çi bidiyê de nema têr dibê. Tu çi bidî de. Vê ewkê ulema Wextê ku em zû ilm nedixwendin û diketina riya ilmê de, diketin riya ilmê de yanî têhna wan nedişikest. Heme dixwendin, dixwendin, dixwendin têr nebûn. Mirin jî kîtab û pirtûkê hebûn têr nedibûn. Rihê wan berçî ye. Bêcerih got berçî bêzor e ha. Te nema karê têr bikê. Ji niha de gerek însan rihê xwe dî bixe. Rih cewherê însan e. Cewherê dîn e. Tê xwedî bihêlê, tu berçî bihêlê, wellahî tu nema karî vî rihê hanakê têr bikê. Vêca xiflet gelî birayê ezîz, nexweşîke esrî ye. Nexweşîke îro alem pê mubtela ye. Zemanê berê xeflet çawa bû? Ku yekî dismêj girtibana dimlek av negihana vir. Gol xafil e, lingî nakê ziha maye. Însanekî mêj kiribana kirasî di vir de gotiye însan xafil e, kirasî nakê danexistiye. Yani însanekî ji Xwedê Teala dûr, ji mêjê dûr, ji Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dûr. Yanî kêm bûn. Hinek sehabî wek Ka'b ma Ka'bê kurê Malik û çar hebî çar hebedî di xezbekê de neçûn. Aleyhi salatu ve selam yanî anîn dîwanê got çi bo nehatina? Got ya Resulullah bi Xwedê em karin got ziman hevalê Xwediyê xwe ya. Xwedê em karin weke Yehûdiya bêjin wela em hatin min negihane we. Bi Xwedê ya Resulullah ji pîsbûn em nehatin, ji xefletî em nehatin. Pêxember aleyhi salatu ve selam got kes bi war nepeyivê. Kes bi her çere nepeyivê. Sehabî ne bi qedr û qîmet in. Ka'bê Malik êdî û kes bi war nepeyivê. Ne pîrekê wan, pîrekê wan terka wan kirin. Got bile pîrekê wan neştexin. Pîrekê şedne mala bavê wan. Ew nake her çer hermonî digotin alemê selamu aleykum. Sewir dikirin. Çûne camiyê sewa dikişandin. Mîja xwe dikirin dikevin. Camiyê ba neştexin. Cezayê vaya. Çima gafil bûn ji emrekî emrê xwe Teala sawaşekê. Got heyata me ne heyat bû, heyata û mirina me mirin bi xwezî mirin bana, ne av bû ne vexwarin bû. Yanî av vexwarin nexwarin. Çima got alemê ji we dûr ket. Rokê ev Ka'bê kurê Malik yek ji wan nake, bêjê ser xaniyê xwe ya. Bêjê ji Xwedê Teala hêvî dike ku bimire. Çawa yekê weke min neke Pêxember aleyhi selatu weselam sewaşê neke. Guhê wilo got Xwedê Teala Ezze we Cel hukmê efûkirinê aza kir. Pardon qesûrê efû kirin. Sê bûn. Ve ala thelâthete ellezîne xullifû hetta îzâ dâqet aleyhimul ardu bimâ rahubû. Her sê hebûn. Ha, sê bûn ne çar bûn. Quran dibêje sê bûn. Wallahu xeyrul qailîn û asdaqul qailîn rast Xwedê Teala ye. Her sê însanê hanakê efwa wan Quranê hat yek wa ser mixêniya. Guhê ji dûr dibêje mizgînî, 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 mizgîniyan bide min Xwedê Teala min her sê efû kir ayet nazil bû. Got hema yê hê wilo got yê ket hewşê de got ka kirasê xwe bidem Xwedê kirasekî bidem Xwedê efû bike wela deng hate min Xwedê deng mizgînî jê re. Pêxember aleyhi salatu weselam mizgînî da wa û alem hat xêr hat nawa kirê weke ji nû bûne misilman. Xezweke tenê jê gafil bûn. Sê çar meha kes bar neştexilî. Hermono bûn. Ema bi sûncê xwe hisiyan gelî bira. Vêce xeflet nexweşîke esrî ye. Yuseyra ji muhacira bû. Xwedê Teala jê razî bê. Got pêxember gotiye hat roja Îdê got hatiye nav pêreka derbas bûye hicrikê cem Hezretî Aîşe gotiye aleykunne bi tesbîhî we tehlîl we teqdîs we aqidna bil enamîlî fe innehunne mes'ûlatun mustentaqat. Û pêxember ji pêreka re got got tesbîha bidin teliyê xwe û bijmêrin ev teliyê we tesbîha bidin salawata bidin wesfê Xwedê Teala bidin teqdîs wesfê Xwedê Teala bidin tenzîh kin şikrê şirkê û kufrê û ev teliyha bixine şahid ev teliyha nake peyvin roja qiyametê wela teğfelne Fetenseyn, Xwe gafil nekin ji riya Xwedê Teala û ne ji riya û ne ji riya Xwedê Teala gafil bin û ne ji rehma Xwedê Teala mehrûm bin. Haşa Xwedê Teala ne ji sîfatê wî ye ku çita ji bîr kê. Wa ma kane rabbuke nesiyya. Belê. La yunsebu nisyan ila Allah. Abdullahê kurê Amr gotiye, Pêxember gotiye aleyhi salatu weselam, Men qame bi eşrî ayatin ê go rojê deh ayeta bixwînê. Ev jî mîsalek e. Mesela ê bêje yekî bê te îro Quran çiqa xwendiye? Bê Xwedê min nexwendiye. Pêxember gotî en hindik gerek rojê deh ayeta bixwînê. Bê wê tê rojê deh ayeta bixwînê înşeallah ji gafila nanîvsandin. ومن قام بمئة آية كتب من القانتين êgo rojê sed ayetî bixwînê tê nîvsandin însanê şevlimêj qanit ومن قام بألف آية êgo rojê hezar ayetî bixwînê wek em bêjin hezar ayet em ê cizokekê bixwînê كتب من المقنطرين dibê însanê roja qiyametê ser pira salatê derbas bin û li ser cîkî bilind Xwedê Teala qedr û qîmetê wa bilind dike. Abdullahê kurê Umar got pêxember gotiye sallallahu aleyhi ve sellem El gafletu fî thelath Gaflet dikeve sê tişta de. Zikrê Xwedê Teala an zikrillah yek ya duwa wehîne yusalli subha ê ku mêja sibê dikî gaflet dikeve wir de jî وغفلة الإنسان عن نفسه حتى يركبه الدين İnsan gafil bi heta ku deynî çêbin. Yani hesab nake. Vê sibê wê sibe çi kirê? Yani her roj pera xerc dike, xerc dike, xerc dike ew dît ku birîkayî vala ma. Ji vê jî gafila. Yani gaflet dikeve madiyata de û dikeve îbadetê de û dikeve zikrê Xwedê Teala de jî. Vêce gaflet hukmê nake sîfeteke mezmûm e. Yani alameteke Ji elametekê nê muslimana ye. Ji elametê însanê ji Xwedê Teala dûr, însanê munafiq, iyazû billah. Û xeflet derecatê wê mertebê hene. Ulema dibêjin û a'zamuha ma yekûnu fitnetul ma yekûnu însanu meşgûlen an weqtihi anillah. Însan meşgûl e 24 saet 24 saet ji Xwedê Teala mehcûb e, dûr e. Hesêb ke emrê însan çiqas e, bila emrê şêst sal bê. Ji vê şêst salî her şev, her ro deh saet, her ro heft saet xew jê derxe. Heft saet saet xew jê derxe. Ew saetê golmê jî nake, wa jê derxe. Yani hesêb ke toplam rojê gulmêşkê çend deqe ye? Wellahî 20 deqe ye. Ne zêde. Nêja sibehê û esrê, nîvro û esrê, muxrib eşa temam 20 deqe ye. Û her 20 deqa jî xwe şik nake. Weke haşa dîk serê xwe li erdê xe. Dê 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 ez bêjiya xwe las kim. Dê derkevî ji derve. Iyadu billah yani nizanin çawa ji camiyê derkevî. Karê saetekê li ber televîzyonê bimînê. Saet û nîvê înternetê ema. Roja cum'ê deh deqa îmam 15 deqa dirêj kibê wala xutbe îro dirêj bû. Ma xwe milet li ber televîzyonê te ranabê. Ber înternetê ranabê. Ev tiştekî yanî muqareneke pir nexweş e. Muqareneke nexweş e. Ê Ce'fer kurê Berqan Xwedî Teala jê razî bê bi ji Selmanê Farsî gotiye sê tişta ez keniyam ji ber wan û sê tişta ji ber wa giriyam. Selmanê Farsî bê sê tişta ez ji ber wa mame ecêb may heta ez keniyam û sê tişta ez ji ber wa xemgîn bûm heta ez giriyam. Ew tiştê ku Selmanê Farsî bê ez ji ber wa giriyam Bala telebê bijî mu'min li dunya wel mewtu yetlubuhu ê ku ji dinyayê hêviya dike û dixwaze û nizanê ecela wî hatiye. Yani insaneka ecela wî hatiye emrî şê sal e em bê em bê nîro çine taziyekê ez yekî nas dikim zengîn e heta tê bes. Malî pir çêbû malî çêbû benzilik kirî û mal çêkir. Niha veca nesaxa, zîîfa, melûla ewqa mal û serwet daye hevdu bi qirêtî qert û banqê û faîzê giş bi zaroka maye û zarokî nehêlin ku tiştekî rajê qelemê li defterê xê. Subhanallah biner vî digo ez ê heta 80 sal ser xwe bim. Heta 70 salî ser xwe bim. Ez ê hukum bikim bikî ez bizewicim yek ez ê bizewicim ez ê hukum zaroka û jinê bikim. Giha şêst salî Xwedî Teala got hop şekir pê re çêkir lingî wî nake di werimê romatîzm çêbû mal bi zaroka me mu'mîlu dunya çavî li dunyayê ye wel mewtu yetlubuhu û mirin teqîba wî dike mirin teqîba wî dike ji melikê mewtê re gotin aleyhisselam Goya melikê mewtê got me ti carna got ti girîye got ti carna ti keniyayê got wela carekî keniyem yekî hat. Belê got kenê te bi kî hat? Got Xwedê Teala emrî min kir riheyekî bistênim. Got hatim teqîbayê kir got hat kete çarçiyê de solayê dingî wî de û daya ê qap qapçî tamîr dike dibêje solam çêke heya deh sala got neqetê. Ecelayî xilas bûye û kenêm vî hat. Hava biner heya ji mirinê tune ye û hesabê dinyayê dikê. Hesab dikê wê sibe çi kê, wê çi çi ava kê û çi xwê. Xwedî Teala Azze we Cel Musa aleyhi salatu ve selam vê gotina hada aleyhi salatu ve selam yek hate cem Musa. Go bêje Xwedî Teala bê bê çi me rizq bê go zengîna. Go sketime taya xwe da Ez sibe zarlawkê xwe çawa zewicîm? Zengîn e ha zengîn. Hate cem Musa werê got. Musa jî bi şev mêja destê xwe rakir got ya Rabbî ebdekî te heye zengîn e û ketî heys û beysa kurê xwe de sibe çawa zewicînê ya Rabbî. Ev lawê ha çawa zewicînê. Rabbê alemê Cibraîl şiyand got Cibraîl kelî got ya kelîmê Xwedê. Got wellahî Xwedê Teala jê re dibêje bê eger min jî îbadeta siba ji te xwest te jî rizqê siba ji min bixwaze. Birîka te tijî mala, xezîna te tijî mala, tu ketî heys û bêsala wê xwe de. Navê kas îşê xwe rast ke, ez çawarme hizûra Xwedê Teala tayê zarokê xwe dikişîne. Ev law te nabê cenetê. Ev mal te nabê cenetê. Xwe xilas bike. Xwe xilas bike berî ku ecel bê. Vêca melikê mewtê ku ji ber vê bi rastî keniya ku ecelayî xilas bûye û hatiye dibêje qab qab kê binê solan bixe deh sala mîne. Mu'min li dunya, mu'mil yani hêvîdar e ji dunyayê û mirin teqîba wî dike. Bekî niha em gihê li vir em xort. Kî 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 kefaletê û garantiyê dê bê nisbê. Kî zanê mê nisbê. Yani mumkin e ecela neka ji me hatiye. Lê em nizanin min serê xwe dênin û melikê mewtê zate ji elametê qiyametê mewtul fec'a ji nîşkê ve însan dimirê û melikê mewtê êvarê ber serê te bêkerem ke ecel hat ha والتفت الساق بالساق ling lev herbilî ila rabbika yewmeidin المساق Çav hatine girtin û çav vebûn, alemekî diye, însanan nema dibînê, milayketa dibînê, ezman vebûye, tiştekî xerîb e, ev der ku der e? Ev alemul xeyb, alemul berzex e. Min ên bine ku dê, em ê te bine berzex, rihê te bin ezmana xwe, Teala ka te qebûl kê qebûl nake, wê te efû kê te efû nake, yûda'u lehu'l qebûl, eşeqîyyun em se'îd, însanekî bextewar e. Însanekî mesûd e yan însanekî bêbext e û bêşans e. Ka malê min ka mal nema, ka îyalê min kes nema, dora wî ne wana bîne. La hewle we la quwwete illa billah. Çavî li dinyayê bû. Kulmek ax, incex devê însan tijekê başiqe tiştek tije nake. Saeta ewil însan dixizne ber gorna de, piştî sê saeta bêhn pê dikevê. Kurmik zimanî yî dixwin, roja duwa kurmik zikî yî dixwin, roja siya kurmik şehweta fercî yî dixwin, dimênê hestî. Her sê cihê şehweta, şehweta ziman û zik û ferc, her sê jî her sê roja kurmik wana kî musallat ki tiştekî nahîle. Ev ya ewil Mewlikê mewtê ku pê kenî ev bû. Selmanê Farsî bêjê ez keniyam bê mirinayê nêzîk bûye û hêj dinyayê dixwazê. Bêjê ya duwa ve gafilun ve leyse mexfulin anhu. Bêjê gafil e ji Xwedê, gafil e ji emrê Xwedê, gafil e li mêjê lakin haşa cenabê Heq Allahu Teala ku ji wî însanî gafil bê. Xwedê Teala Ezze ve Cel ve la tehsebenne Allaha gafilen amma ya'melu zalimun. Xwedê Teala haşa lillahi Teala gafil nabe ji kesî. Heya wî ji Xwedê Teala tune heya Xwedê jî heya. Êsiya Selman bêjê ve dahikun mil'u femihi la yedrî Allahu saxitun aleyhi. Em la. Bijî însanekî devlikana û haşe wecih camê ra henekî xwe her kesî dike û hesabê mirinê nake û nizanê Xwedê Teala lê hatiye xezebê. Însanekî bikenê û bitirbê bêje Xwedê Teala lê hatiye xezebê. Wela tefrah inna Allah la yuhibbul ferihîn. Xwedê Teala dibêje ezze û yekî zekî zêde kêfata nebê. Zêde kêfata bi dinyayê nebê. Xwedê Teala ji vî meqamê ku mirov kêf û eşq bê li dinyayê û heya wî tiştekî tune bê, Xwedê Teala ji vî meqamê his nake. Ji wekî tim û daîm digotin Hezretê Elî digot du zigiyê reş di vir de bûn. Ji giriyê Elî Hezretê Elî radiyallahu anhu Bijî ma ru'yen nebiyyu illa bakiyen. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem me dîtine Hezretê Ayşe me dîtine pêxember illa ser mêjê de geriya aleyhi salatu ve selam. Illa giriya. Heta tisê xwe daye cilka pêxember bijî hesrê çavê pêxember. Hezretî Eyle got giriyê min giriyê pêxember hat sallallahu aleyhi ve sellem. Got halêm halê pêxember şewtê aleyhi salatu ve selam. Got dilêm pêxember şewtê aleyhi salatu ve selam. Vî girî hat ki Xwedê Teala bidê xatirî wî her sê tiştên. Her sê tiştên melikê mewtê got ez ji ber wa giriyam. Xwedê Teala silavê xwe serê kê. Bêjê fîraqul ehibbetî Muhemmedun ve hizbehu. Bêjê ez pir digirîm gotê bîram ku pêxember bimirê û Hezretî Umer û Ebûbekir û Uthman û Elî û bimire ez wanakê nebînim. Bê ez duşunce dikim, tefekur dikim giriyem bi wan tê. Yanî ez dayîn bêjim însanekî miriyê bir û bixwazî miriyê mirina xwedî sivik bê bila mirina pêxember bênî bîra xwe. Kengî bê gelî bira. Kengî bê û nê zarokê xwe veşêrin. Wellahî zehmet e. Kengî bê û nê birayê xwe veşêrin. Bes îro tu çûyî malê berî tu rakevî duşunceke xwe dê nekî yek zarokê te mir. Yan birakî te mir. Wê bê nê saetê bîrin bîra xwe. Tê bîrî çiqas lê te êşiya. Tu nikarî xwarinê bixwî wellah. Ji mirina pêxember re bêne bîra xwe eleyhi selatû weselam, firqeta pêxember bêne bîra xwe. Hê jî dinya ber çavê min reş bê. Selman bijî ku ev tê bîra min giriyê min tê. Ya duwa ku Selman ji ber giriya ve hewlul muttali'i inde gameratil mewt bijî dîtina meqamê min cinnetê an cehnemê de di ber mirinê de. Ez nizanim ka cinnetî me cehenemî me nizanim. Ez tirsim wê saetê. Ya siya Selman bi ji ber girî me bijî dema ez herime huzûra Xwedê Teala li ber destê Xwedê Teala bisekirinim. Ez nizanim Xwedê Teala wê cezayê min xê cehenema ya cinnet ez nizanim. Ez wê saetê giriyam. Ji wê ewkê Şêx Ebdulqadir Gêlanî qeddesallahu sirrehu dibêje Tenebbehû min ğefelatikum ma entum illa fî ğefletin azîme Şiyar bin ji wê ğefleta xwe Şêx Ebdulqadir dibêje bêje çunku win ğefleteke mezin de ne zêdeyî ğefleta xwe nekin barê xwe giran nekin. Ke'ennekum qed husibtum ve ebertum es-sirat bê çima we kêfa we tê sankî we pira salatê xilas kiriye. Sankî we cehnema we xilas kiriye. Ve ra'eytum menazilekum fil cenne sankî qê we cennet garantî kiriye. Şeyh Ebdulqadir bêjî ma hadel iqtiraru bid-dunya bi xêra dilê we aşiqê dunyayê bûye. Kullu wahidun minkum qed asallah bê hûn timam bi emriya Xwedê Teala dikirin. Measî kesîra, gunehê pir, lakin tefekurê tê de nake. Wehiye mektûbetun fî sehaîfîkum, di sehîfa emel de Şêx Ebdulqadir bi jî hatiye nivîsandin. Bitewarîxi ewqatiha bi tarîx û saetê. Yuhasebu ve yuaqebu alel qelîlî vel kesîr. Bi saet û bi tewqît û bi roj, bi tarîx wê gunhê te ê biçûk wê timamî Xwedê Teala bîn. Belê. Isteyqizû ya gufel, bêje ey kesê gafil şiyar bin. Ya niyam, ya eger însanê raketî, te'erredû li rehmetîllah, xwe bidin bir rehma Xwedê, weke xwe didin bir baranê. Ya men iştedet measîhî, ey însanê gunhê we pir, we aserre eleyha, hê ser gunhayî, we lem yetub, we lem yendum, tu hê poşman nebî, tu hê tobe nekirî, feqed caa berîdul kufr, bêje berîdê kufrê hat, yanî, Mirin, hesab, cewab hat ey însanî tu ji ni'metê Xwedê Teala bêqîmet kê, ni'metê îmanê, ni'metê îslamê. Fudeyl ibn Eyyad Xwedê rehma xwe lê kê, bijî ey zarwê Adem. Îza kunte bi Xwedê Teala dibêje ya ibn Adem, îza kunte îza kuntu uqellibuke fî ni'metî Bêje wextê ez te di ni'metê xwe de diqulibînim, ji ni'metekê te dixime ni'metekê, ji lezzetekê dixime lezzetekê, ji xweşîkê têxime xweşîkê de, Xwedê Teala dibêje, Ve ente teqellebu fî me'siyetî û tu jî ji gunehekê dikevê gunehekê de û bêemrîka min dikevê bêemrîka min de, ez di vir e bi te dim û di vir de tu bêemriya min dikê. Weke însanekî herê malekî xwediyê malê vêce Mersefekê dêrên berê bê bixwe, ev jî bê edebiyat malê de bike, çavê xwe der bike, pencereyê bişkêne û deriya veke, xwediyê malê qebûl kê, qebûl nake. Xwedê Teala ev jî dibêje, Ezze we cel, bêje ji ni'metekê dixime ni'metekê, ji belakê ji te ji belakê xilas kim û tu jî muqabilê wê nakê, tu ji gunehekê dikevê gunehekê de, Rebbil Alemîn dibêje, Fehzer, bêje şiyar be. Liella usri'eke beyne measîk, ya Star, bêjî heya te ji te hebe ez nehêlim ji nav guneha de tu min ji bîr bike. Yanî en musîbeta mezin ku Xwedê Teala însanekî mubtela ke bi guneha û ji guneha dernekeve. Weke zincîrekê bikişîn, tizbiya. Ji gunehekê vê gunehekê de, ji zînay, fuhûşê, nezra heram, îçkê, xemrê, israrê, gotinê nexweş, terka li mêjê îyazû billah. Bêje ê şair dibêje çi? Gelî bira. Raeytu zunûbe ew qewlê Ebdullahê Ibn Mubarek e bi texmîna min. Bêje raeytu zunûbe tumitul qulûb îzel mer'u awede îdmanuha ve terku zunûbî heyatul qulûb ve xeyrun leke isyanuha. Bêje çi Ebdullah Mubarek? Bêje min dîtiya min dîtiya raeytu zunûbe tumitul qulûb bêje min dîtiya Guneh dilê însan dihêlê ku pas bigirê. Dihêlê dilê însan reş bê. Perde were serê. Îzel mer'u awede îdmanuha. Îdman çi ye? Wek israrê. Însan elimî. Nikare bê guneha nikare. Elimî ye guneha bikê. Bêjê eger însan bielmê guneha ser dilê însan Pas bigirê. Ve terku zunûbî heyatul qulûb, Bijê terka guneha bike, jiyana dila tê de ye, dil saxlem bê. Ve xeyrun leke isyanuha, Bijê ye baş tu bêemriya guneha bikê tu guneha nekê. Tê dilê xilas kê. Dilê te ku te guneh kir, yek du do wê pas bikirê. Weke eynî ez dayîn dibêjim. Nema paqij dibê. Cana cana bala min ya erebe erebe ya avê lê dikim avê lê dikim avê lê dikim xwediyê wekîla ez îlacê dikim nema nema paqij dibê. Subhanallah sekin bê wallahi dilê insan jî eyn were ya. Dilê insan jî were ya. Bêj insan wê duakê lezzetê nabînê, mêjkê lezzetê nabînê. Çima bira divê wextek derbas bê. Ev dil işk bûye. Xwedê bi me gişa re çêdibê. Xwedê bi me gişa re çêdibê. Heta ku ev dil vegerê Xwedê Teala Ezze we Cel divê elif dev dil nerm bê. Her rot melhemê lêxê. Merhema tewbê, merhema istixfarê, merhema poşmaniyê, merhema dua, merhema sedeqê, melhem, melhem, melhem heta û birîn rehet bê. Vêce iyazû billah. Şûnet merhemê lê ke tu guneheke dî bikê, tu dirajê derziyê têxê birînê. Û tu yê birînê kûr dikê û tu kûr dikê heta û birîn temamê dil vala bê û demarê xwe berdê weke dareke xebîs îyazû billah. Belê Îmam Şiblî wela Xwedê Teala rehma xwe lê kê got jê pirsîn der heqê vê ayete ha Ud'ûnî estecib lekum got dua bikin ez ê duayê we qebûl bikim. Vêc Îmam Şiblî tefsîratî wî nakê Tefsîratna ruhî bûn. Di ruhaniya de diştexilî digot çi mena wê? Dibêjê Xwedî Teala gotî Id'ûnî bîla xefla bêjê dua bikin bê xefletî ez ê duayê we qebûl kim bê muhletî. Muhlet çi ye? Muhlet dem e. Bêjê dua bikin bê xeflet yanî Gotina Hezretî Elî radiyallahu anhu mana got katî bîram Hezretî Elî radiyallahu anhu got limaza ned'u ve la yustecabu lena got çima em dua dikin duayê me qebûl nabê Hezretî Elî got radiyallahu anhu liannakum ted'un men la ta'rifun Bêje hûn dua dikin wî nas nakin hûn dua dikin Xwedê nas nakin yanî bi rastî jî hûn dua kin Lakin ew ew hîskirina eno Xwedê Teala min dibînê û Xwedê Teala duayê min qebûl dikê ew nakê tune ya. Bêjê Id'ûnî bîla xefla estecîb lekum bîla muhla. Ji min dua bikin bê xefletî ez ê dua qebûl kim bê muhletî. Îmamê Zemexşerî di Keşafê de dibêje Fekekşefna enke xîtaeke febesaruke lyewme hedîd. Bêje min perde ser çavê te rakir ayet bê çavê te weke her tiştî dibînê. Ev ayet roja qiyametê ye. Roja qiyametê ev çavê han wê degîş bin. Nego kevde vir de. Wê qeweta wan pir bê. Tê milayketa bînê, tê miriya bînê, tê zebaniya bînê, tê cinnetê bînê, tê cehennemê bînê û ti here cinnetê tê Xwedê Teala jî bînê. Xwedê Teala gotiye Wucuhun yewmeizin nadira ila rabbiha nazira. Iyadu billah mumkin e Cehenemê jî mirov bînê ya star, cin û şeytana jî mirov bînê roja qiyametê. Îmamê Zemexşerî derheqê fekeşefna enke xîtaek bêje ew perde me ser çavê te rakir. Bêje çi? We cu'iletil xefle bêje xeflet mîna wê keenneha xîtaun xetta bihi ceseduhu kulluhu. Bêje xeflet wek perdekê tu bi xwe de bikî, wek lihêfekê, wek betaniyekê, ew xişawetun ğuttiya biha eynuhu, yan perdek ket ser çava de, çavê mirov spî bê, dixtor jî dima ke tedawî bikin. Fehuwe la yubsiru şey'a, nema tiştekî dibînê. Feiza kane yewmul qiyame, ya Rabbî roja mehşerê bê, teyeqaza we zaletil xefla, şiyar dibê ew perde dirabê ji nûka vê ji heqîqetê dibînê. Qalu ya weylena. Roja qiyamet insan men ba'athana min el-qubur kî em ji mezela derxistin? Kî van me kir? Hada ma wa'ada ar-Rahman wa sadaqa al-mursalun. Bersiva xwe din bê ev roja Xwedê Teala soz daye û van pêxembera rast got eva roja qiyametê ji nû bîr birin. Lakin wê saetê feyde nake ew xeflet rabû feyde nake. İyadu billah mirov gafil bê. Bi ciha û mirov xwe bihisê di mezela de ya. Di mezela de ya û cem Munker û Nekîr. Êvarê di nav zarokê xwe de bû, çavê xwe girt sibeh lê nehat, êvarê keta mezela de, iyadu billah. El kûdê ma, erdul mehşer. Erdul qiyame, qiyamete, qiyamet rabû, pêxember min mat feqet qamet qiyametu, qiyamet rabû. Sual û cewab û hesab. Qale Rabbi irci'ûn, Ya Rabbî ez poşman im vegerêne. Qale Rabbi irci'ûn, Rabbi Rabbi irci'nî e'mel saliha, min vegezê emelê salih bikin. Kella, nexêr, tu ne vegerandin. Huwe kelîmetun huwe qailuha we min weraihim berzexun îlâ yewmi yub'ethûn. Vegerandin tu ne, tu ji xwe re kirana. Ebû Muslim el-Xwelanî Xwedê Teala jê razî bê, bêjî di mala xwe de mezel kola bû. Mezela kilo kola bû, kefenê xwe jî anî xwe şişt. Her ro pênc cara dikete mezela da. Ebu Muslim Xolanî. Û derdiket got çê di mezela digot Rabbî irci'ûn le'ellî e'mel saliha. Ya Rabbî min veger zê emelê salih bike. Tênê bîra xwe nû dimiriye. Derdiket. Kefen tavê digot ey derewker tu vat vegeriyayî ji xwe re emelê salih bike. Belê Hesenê Besrî seyîdê tabiîn e Xwedî Teala jê razî bê dibêje wellahî gotineke dijwar e wallah. Beynha ev gotin tê bîra min xutbekê de qal kir. Dibêje wellahî Hesen Sundxwê bêje wellahî hêne kena kan rajne dirhemekî rajne em bêjin milyonekî rajne dirhemekî ewerê kin zan çend grama zan çend grama lê xwedê zane mêja xwe bike zanê dirhem çend grama wellahî zed mêja xwe bigirê Dunyayê de û qeder bêhaqil a. Û qeder dunyayê bihaqil a. Zanê zanê ana dibêjê guhê xwe din ser erebê çi arîzayê heye arîzayê ji filan derê ye. Ji filan derê ji filan derê. Mes elimî ya. Elimî ya elimî ya. Ama dibêjê kan mêja xwe sunetê berî mêjê ê sibê çend in. Ka xwedêkî mêja witir çend rik'et in. Ka xwedêkî tehiyata xwe bixwîne û xwedê xweşik in zanê bixwîne. Ji Hesenê Besrî bî. Wela ecîb e. Dunyayê zanê bi dirhem çend gram e û nizane mêja xwe bike. Belê gelî bira. Ê şair dibêje فسوف تفارق اللذات قهرا ويخلي الموت قهرا منك دارك تدارك ما استطعت من الخطايا بتوبة مخلص واجعل مدارك على طلب السلامة من جحيم فخير ذوي الجرائم من تدارك. بيجي فسوف تفارق اللذات قهرا. بيجي تنبكي فاخوا ترك لذات أبقري. Sibe bi îro bi ti nebkê fe xwe terka li sita bikê. Xwarin û vexwarin û meşmûm û bihê naxweş terka wî tê bikê. We yexlî we yuxlî l-mewtu qehran minke darek. Bijî nebkê fa te mirin wê mala te ji te vala bikê. Wella Hesen Bisrî dibêje wellahî evê ku miriyê wa dimirin. Ku melikê mewtê bînin çawa tê malê û çawa dipeyivê û çawa li wa dinihêrê û çawa heyeta wî heye bê bi Xwedê miriyê xwe bavên ji derve wê ser xwe bigirîn. Ve yuxlîl mewtu qehran minke darek. Mirin wê ne bi hemdê te em xalî ji te vala kê. Tedarek. Bijê zû ecele bike. Mastata'te minel xetaya. Bijê zû vegera gunhê mayî xwe jê tewbe ke. Bi tewbetî muxlisin wec'el medarek. Bijê karê te tu li gunhê xwe poşman bê. Ela talebî selametî min cehîmin. Ji Xwedê Teala hêvî bike te ji cehenemê qurtar bikê. Fexeyru zewîl ceraîmî men tedarek. An însanê gunehkar ku ji gunhê xwe vegerê. An însanê gunehkar ji gunehê xwe vegerê. Mûsa kurê Muxîra bêjim Hezretê Muhemmedê kurê Sîrîn dîtiya çûwe çarçiyê nîvro. Got zikirê Xwedê Teala dikir û dengê xwe digot Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber digot Subhanallah welhamdulillah. Got min gotiye ya Muhemmedê Sêrîn got ev çi ye tu dikê? Got wela ev saeteke alem gafil dibe ez dixwazim alemê bên me Xwedê Teala bêne bîra we. Yanî dikana xwe digirt û sûkê dimeşî digot Allahu Ekber ji wê alem hebikî bi ticaretê meşgûl nebe hebikî zikrê Xwedê Teala jî bike. Belê gelî bira. Esbabê xeflê çi ne? Çima em ji Xwedê Teala gafil in? Em vê pirsê bikin. Yek jê el cehlu billahî Teala. Em Xwedê nas nakin wallah. Em Xwedê Teala bi nav nas dikin. Wek Hezretê Elî gotî. Em nizan Xwedê Teala Ezze we çiqa xezeba wî heye. Xwedê Teala çima aciz dibe? Rehma Xwedê Teala di ku de ye? Bereketa Xwedê Teala di ku de ye? Xwedê Teala çi his dike? Em vê zanibin. Belê, yek jê mirov merîfeta me bi Xwedê Teala tune Ezze we Cel. Wextê ku merîfeta Xwedê Teala dil de hebe, Eqîde saxlem bê û zebî çiqas qudreta Xwedê Teala heye û Xwedê Teala Ezze we Cel ji te nexafil e. Karê mirinê ana bênê tu bi xwe nizanî, karê berdaq av di vir de bihêrê tu bi fetsê vaç te mirov bî tefekur bike însan bê wellahî Xwedê ez heta niha xafil im. Ya duwa sebebê xefletê hubb dunya. Hubb dunya yu'mil qelb. Hizkirina dunyayê dil kor dike. Ya siya kirina guneha weke niha me gotî. Ya çara rûniştil digel hevalê pîs de. Hevalê fahiş, hevalê pîs, li civatana okê dileyzin heta berê sibê bi qumarê dileyzin. Ne yek ji wa zikirê Xwedî Teala dike, ne weke wana ke li mêj dike, ne yek wana ke tewbe dike, ne yek ji wa hedîsekê dibêje. Ev însanê were wellahî civata wa civata wa qansêr a. Wellahî Here civata wana ke vegere malê heya sibê xew tê tê xew neke nexweş bîne. Barê te giran. Heme tu rê camiyê. Tu were cumeetekê, tu were cumhet camêrkê hedîskê ji te re bêjê. Tê herê gunehê te efû bûne. Tê bila barim sivik bû. Pêxember dibêje sallallahu aleyhi ve sellem bi heta însan li camiya rûniştiye alo bê zikir, bê guhdarkê rûniştiye. Yehuttu anhu l-xetaya. Xwe Teala gunehê efû dike. Bes li camiyê tenê rûne tiştekî neke awerê be. Ê gunehê te efû bin. Ê çawa mirov camiyê zikir guhdar bike. Îlaca qiflê çi ye? Dermanê wênakê çi ye? Dermanê wênakê yek jê Hezretî Aîşe radiyallahu anha gotiye hera ziyareta nexweşa, hera serdana nexweşa, hera ser cenaza, hera cem ê nexweş bê dilê te ê nerm bê û Xwedê Teala were bîra te. Ya duwa îlaca wênakê zikrê Xwedê Teala. Zikrê Xwedê Teala mirov bikê. Ya siya mirov dinyayê merîfeta me bi dinyayê hebe. Ev dinya ji kesî re namînê û zanibe dinya kengî bitî terka yekê. Ya çara here ser mezela mirinê bîne bîra xwe. Ya pênca melhema îstixfarê dilê xwe ke heşev û hesêb neke li te bê sibêh jî. Ya şeşa dua mirov ji dilê xwe bikê û Xwedê Teala bênî bîra xwe. Mêja bi şevê û tira sedeqa îlaceke pir mezin e di heqê mirov şiyar dike. Mêjê mêjê rojê sunnet weke duşembê pêşembê. Mêjê sunnet berî nîvro, berî sibehê, berî esrê, piştî muxribê, piştî eşayê ê ku mueked in. Teqwayiya Xwedê Teala mirov ji heram dûr keve jî ev jî ye. El-iktharu min zikril mewt mirov mirinê bîrî bi bîra xwe. Her wextî mirin bîra me bê. Belê. Îmamê Ehmed ibn Henbel radiyallahu anhu bi jêrokê Ehmed ibn Henbel hatî cem Îmamê Şafiî. Ehmed feqhê Îmamê Şafiî ye. Tilmîzî Şafiî ye. Rehma Xwedê her dua bê. Ku rabû yek hat navî Şeyban e. Şeyban şivanê pez e. Şivanê pez e. Îmamê Ehmed gote Şafiî goya Ebû Ebdullah, go bavê Ebdullah, go xêr e, go Xwedê va şivanê va Şeybanê şivan e. Go ez ê wî şîretekê lêkim belkî belkî li Xwedê vegerê. Belkî şiyar bê. Difikire Ehmed bin Hembel de ev mêj nake. Û şivanê pez û heya ji Xwedê Teala tune ye. Çi cewabay bide. Şafî gotiye ku Ehmed ku eleqederî vî nebe. Ku eleqederî vî nebe. Got çima ku ez te dibêjim. Ku bi Xwedê ez ê şîrê te xwe lêkim. Ê guhar rêke. Şeyban jî ehlê Xwedê ye. Ku Ehmed biya Şafî nekir. Ku ez ê çim bijmê de xweşik mêja xwe bike û ji Xwedê gafil nebe. Ku hat cim Şeybanê şivan, ku wa şivano, ku xêr e. Got tu çi dibêjî der heqê însanekî pênc mêj rojê ne, ji her pênc mêja ferzekê ji bîr kê. Yani mêja esrê ji bîr kir, nekir heta mixribê. A sibê nekir heta rû deket. Ji pênc mêja mirovekê ji bîr kê, tu çi dibêjî şev û rojê de? Wela yedrî ey selat nesiye û nizane kîjan mêje jî bê. Wela min mêjek ji bîr kir nizanim kîjan e. Wacibî wî çi ye? Wacib çi ye di vir de? Sualeke fiqhî ye. Ya sibehê bikê, ya esrê bikê, ya muxribê bikê, çi ye nizan çi mêj ye. Şeyban gotî te got wa Ehmed guhdar dikê, got xêr e Şeyban. Got evê tu dibêjê Mêjek ji bîr kiriye nizane kîja mêj e. Got ev însanekî ji Xwedê Teala gafil e û wacibî wî nake bi edeb bê. Heta cake dî ji Xwedayê xwe gafil nebê. Belê. Ehmed radiyallahu anhu wextê ev got deng kete guhî de got bêhiş bû kete erdê de. Îmamê Şafî ew rakir jê re got got min ji te re negot bela xwe li vî şêrî nexe. Ev ne însanekî normal e. Însanekî welî ye, însanekî salih e. Ku însanê mêjekê ji bîr bike, gerek e bi edeb bê. Çawa mirov Xwedê Teala ji bîr dike Ezze we Cel? Belê. Gotina kitê bîra min Atayê Selemî ye ew bi Ata Suleymî. Atayê Seleymî Rahimahullahu Teala bi însanekî alim bû. Alim meslekî ye, bi ji xwe re qimaş tanî. Heriya pes danî, dikire rîs û dikire cilkê li mêjê û carna dikire gumlek, gumlek çêdikir ê dirêj, cubbe çêdikirin. Û min berê xwe da cubbe, got cubbe çêkir Etayê Selemî, Seydayê Etayê Selemî cubbe çêkirin ji xwe re. Ger berê elim giş werê bû, ji xwe re çixulî, xwe bi xêraka sînet kirin. Xwe bi xêra. Sedeqê alimê zekata alimê nedikir. Em bêjin gerek alim çavê xwe neberdê lapê alimê. Ez dayîn bêjim wellahî. Gerek iqtîdayê pêxembera bikê. Adem aleyhisselam, Nuh aleyhisselam çawa necar bû, Dawud hesinkar bû. Hezretî Îsa, Şueyb însan gerim çand, pes xwedî dikir. Îsa aleyhissalatu vesselam gozat çand û heywan xwedî dikir. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem ticaret kir û pes xwedî dikir. Meslek pêxember ne binav, ne rêzanê me ne. Etayê Selamî got yek ji wa bû, wa Salha bû. Elmim got cubbe çêdikirin got rokê raştê cubbekê got nizîkiya sê meha pê ve ma. Sê meha ev cubbeha gumlekê wê nake, zindikê wê nake, qeba wê nake, yaqa wê nake, pişkokê wê xweşik çêkirin got kêmanî û qisûr tê nehişt. Yanî meslekî bû. Elmihûm got hate cîkî ê firoşê. Hate cem yekî mezinê tacira. Got ev gumlek cem min e û tu bixwazî ez ê firoş me te û çend heb bixwazî ji te re çêkim. Ka lê binere qisûrayê heye tune ya. Seyda dibêje Etayê Suleymî. Ê tacir jî çi ya? Meslekê wî ya. Raşta wî gumlekê han ê cubeha. Got wela zendka vir û zendka vir Li vir cizgiya te kesk e, li vir reş e. Yek. Wa pişoka te ev hebekî mezin e û hebekî biçûk e. Du. Ev zendika te yek dirêj yek kin e. Got jimart got sed eyb derxist. Got Xwedê incex ez te bikirim heqê nake em bêjin sed dînara got ez ê deh dînar ji te kirim. Etayê Selemî rabû got kûr û giriya. Giriyek giriyek kir giriyekî got Enî kezeba mirov şewtî. Ew ê zengîn, ew ê tacir ê dilî pê şewtî. Got Seyda negirî. Got Xwedê wekîlê ez ê heqê sed dime te. Ew jî girî got ez ê heqê sedî dime te. Ji bî Xwedê. Wele min zanî dilê te nerm e. Etayê Selemî got Wellahî ez nagirim ji bê qîmetê wê. Wellahî ez nagirîm te qîmetê bê te kêm kiriye. Got min ev kirasê ha çêkir, min digot kêmaniya wê tune ye û biner xwedî meslekî te sed qusûrayî dixist û em jî şev û rojê li mêj dikin, em emel dikin, em ê re huzûra Xwedê Teala ka çi kêmaniyê vê mêjê hene em nizanin. Em ha mêj dikin miqê mêja me qebûl bûye. Em zikir dikin miqê zikrê me qebûl bûye. Em têne camî, em camiya me em hatina me qebûl bûye. Lakin îza urida al-amelu ala al-xebîr ev emelê hana kîşanê zane kirin Allahu Ekber wele xwe Teala qusûra derxê. Xwe Teala Azze ve Cel wê nuqte nuqte derxê ya hestar. Ev emelê hana ki yani heme bêhna riyakariyê di emel de hebe emel qebûl nabe. Vêce zehmet e ne zehmet e gelî bira. Ev mezin e mezin e bizin çi gotine got. Vêce roja qiyametê ez digirîm û ez emelê xwe bênim, rojiya xwe bênim. Vêce Xwedê Teala jîr û zane ye û vêce va qisûra ji me re derxê. Nestecîru billah. Em ji Xwedê Teala hêvî ne Ezze we Cel em gafil nebin ji emelê xwe. Em gafil nebin ji emrê Xwedayê xwe. Em gafil nebin ji mêja xwe. Îro ê gafil kî ye? Ê ku heya wî ji Xwedê Teala tune ye, ji mirinê tune ye. Hake însanê goşiyar bû ji xefletê û li Xwedê Teala vegera, eva însanê sax. Ê gafil miriya. Ê gafil miriya. Ê ku ne gafil bê şiyar e, sax e ser wê dinyayê. Allahu Teala me tev di efû kê û Xwedê Teala sîfeta, elameta, xefletê nexê dilê me de, Xwedê Teala me ji xafile nenîvsê, Xwedê Teala Ezze we Cel deriyê xêrê ji me re vekê. Allahu Teala ya Rabbî ev emelê min şev û roja dikir tu ji me qebûl bikê ya Rabbî. Kêmanî nekeviyê, nuqsanî nekevê ya Rabbî eger nuqsanî têkeviyê de ev îşê mexlûqat e, îşê kaînat e. Em îşê te ya Rabbî kêmanî nakeviyê de ya Rabbî. Kêmanî ji îşê me însana ye. Ê ya Rabbî vê kêmaniyê ha bibihûra û tu hetka me neba û tu stara xwe meke roja qiyametê ya Rabbel Alemîn. Me û cemaeta me, xwişk û birayê me, ummeta la îlahe îllallah, ummeta Muhammed qewetê û afiyetê û sihhetê û selametê bide me ya Rabbî. Îmana me kamil bike ya Rabbî. Ya Rabbî çavekî bi hêsir bide me ya Rabbî. Zimanekî bi zikr bide me ya Rabbî. Dilekî bi şewat û xemgîn bide me ya Rabbî. Ji te bitirsê ya Rabbel Alemîn. Çavekî mutteqî hefza xwe ji nizra heramkî bide me ya Rabbî. Ya Rabbî zikekî bide me vî zikî hanake û me lê heram neke ya Erhemer Rahîmîn. Subhane Rabbike Rabbil Izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Amin ve ahiru da'wana enelhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Elhamdulillah.